Dema we xweş be bînerên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn. Bînerên me mijarê ku vê hefteyê em bişopînin di derbarî rewşa çandiniyê de ye. Li gorî barana ku îsal hatiye mûsimê 2024 ê çandiniyê baş e bînerên me. Lewma jî bînerên me me dixwest em vê mijarê bigirin dest vê heftiyê. Gelo mûsimê 2024 li deverê bi çi rengî ye? Mûsim baş e, ne baş e? Ev zeviyê ku ez nav de me zeviyekî bejî ye, genim e li gorî dîtina min gelekî baş e bînerên me. Lê îsal li gorî ku cotkaran got û me bihîst genim rastî hinek nexweşiyan hat yan jî zevî bi şekil am zîraet gelo wê nexweşiyê bandorek çawa li çandiniyê kir bi taybet îsal li gorî gotê gotin beqûliyat an ku nîsk kizbera reşreşk û kemûn li devera me îsal rewşa wê gelekî baş e bînerên me. Em ê berê xwe bidin cotkaran him jî xwediyê derasa ku wan jî xwe amade kiriye mûsim pêşwazî bikin. Mûsim çawa dibînin? Daxwaz û hêviyên wan ji rêveberiya xweser çi ye bînerên me? Em ê rewşa mûsim di vê xelekê re bi we bidin nasîn. Em dest bi gera xwe bikin bînerên delal. Apo merheba ji te re. Gelek bi xêr ser çawa. Tu çawa yî? Rehma Xwedê dê bavê we be Xwedê we razî be. Ka destpêkê em te nas bikin. Hemîdê Hece Ûsif ê mey 18 kutirk. Ser çava Apê Hemîd. Apê Hemîd niha em li kîjan mentiqê ne? Bera temaşevan nas bike em li ku ne? Neqeba Elî Fero û Nêfin. Gundê Mêrsînan in. Baş e. Ser çava. Apê Hemîd em derbas dibûn. Me dît te di nav zeviyê xwe de bû, tu di nav erdê xwe de bû. Karê te çi yî di jiyanê de? Te çi kar kir? Wala karê me min reşeşk çandiyê. Ê ciwamêrkî wek we bû. Nêzîkî erdê min bû. Neqeba min wî newala Elî Fero bû. Destê birê min de bû ço rehmetê dan me. Rehma Xwedê lê be. Yanî tu muzareetiyê dike, tu çandiniyê dike. Ev çend sal tu karê çandiniyê dike di heyata xwe de? Bi Xwedê şêst û niha de, şêst û niha de ez sefê sê çarka bûm. Rehmetê birê min cot dikir bi qantira min da kêleka wî. Û ez ketim cêm rejîmê jî cê genim. Hubûb, esl emel û ticara û teslîh bû. Yanî te karê çandiniyê jî him te çandinî zaroktîr kiriye û te wezîfa te jî karê hubûb û genim û çandinî xwe rokiriye. Li gorî dîtina te û xibreta te, îsal li gor me jî dît baran baş bariya, tu mûsim çawa dinirxînî? Yanî rewşa mûsim tu çawa dibînî îsal? Ê ji niha û pê ve barana a beriya eydê hat, baş e ji genim re xastin. Bes ê zû çandibe kemûn belkî tehde lê bê, fitriyat tê kevê. Ji reşeş kêr baş e. Fêm dikin yanî hebit berekî. Ji ceh ne gelkî bes ji genim re baş e. Genimê şûva baş e. Ê pirêza wê bê çînîn. Wek par hinek par çêtir ne çêtir ewro. Bes ê şûva baş e. Yanî mûsimê me bi şikil am dikare bêjî baş e, meqbûl e. Meqbûl e bes ne wilo dereca yanî meqbûl a ê şûva. Ê şûva bêtir. Eh baş e. Di van salê dawiyê de li mentîqa me gelek beqûliyat an yanî gava em dên beqûliyat yanî reşreşk, nîsk, kizbera, hilbê, kemûn tê çandinî. Çawa yî nacihil mentîqa me? Ê bi xwedê mentîqa me ê kemûn vê de yê çand ev baran lê hat ma elema aza niha wê nacihbê. Bes ê zû çand meha 12 û derket te'delê neyê baş û xastan eyarê baran lê bê. Wê fetriyat tê kevê, wê te'delê bibe. Ema bi qulyatê din nîsk û û nîsk û reşeşk û kizbera û û giyasûk wê baş be inşallah. Va reşeşka me heye inşallah. Wê bê çînîn yanî dolim ez zan dikim yanî wê 60 kîloyê bavêje dolim ha. Yanî çewal ewlim qedirandiyê. Wê 600 kîloyê 650 kîlo bavêje. Apê Delal mesrefa zîraetê giran bû îsal? Xwedê îsal baş bû cem hevala bes ev xirandin. Yanî heya meha 11. Ez ne behsa. Kirîna wê kirin, mesrefa ku îsal we lê daye. Yanî cot û bizir. Erê mesrûf. Erê. Yanî mesrûf a ku lê çûye. Ev mesrûfa min lê da serê amil min girtin. Her amilek pênc saet 45 hezar a. Yanî her saetek kir, te gemar paqij kir. Gemar min zêdî 20 milyon lê da. 20 milyon û 8 hezar. Va ez jî ana têm nav di qurquçî bê qiya birrî, bê xwediyê pîsê. Tehdê li reşeşkê dike. Min jî min jî zû çand. Baş e. Na çandina reşeşkê bi genim re ye. Erê. Ne wek kemûn e. Kemûn di qenaeta me de herêk mentîqa ke mentîqa me îcar niza ev an bikin an nekin alem zane. Dehê şibatê pêncê şibatê baş e. Û bikin pilaw baş e. Dora wera do ji haro lêxin. Fêm dike. Û sema dê jî bavêne ev reşeş girkî sema jêr baş e. Baş. Apê Hemîd em zêde dirêj nekin. Li gorî dîtina te û xibretek te yî baş di aliyê çandiniyê de heye. Mûsim îsal wê zû derkeve? Ê welle di qenaeta min de vayî hinkî ceh zer bûyî bes genim zû wê çê bibe. Berk ana genim teqrîben bi bi ceh re simidî derketî. Ji fêm kir. Yanî teqrîben Dawiya Eyarê teqrîben hema pêncî Hezîranê wê cihê vir wê zû bê çinîn û genim jî. Xelkê xelkê derasê xwe hazir kirine Apê Hemîd. Ê bi xwedê ji niha teslîhê dikin. Gelek jî ana mala xalanê min li nêv in teslîhê dikin ana li Qamişlo li nêzîkî cihê hevala Esayîşa. Ana teslîha dikin ciwamêra pê re hatibin Elî Fero dorine deh derasiyê wa henin. Xwedê ji wan razî be ciwamêra cîranê me nin ew jî misaadeyê me dikin wê bên gelmê me biçinin di wextê de Ah wilo be. Ama reşeşk divê di wextê de be. Reşeşk divê divê bi kayê be. Kaya wê jî baş e. Kaya wê buha ye. Apê Hemîd par ji xwe rêveberiya xwe ser genim kirî. Îsal jî xelk xwe hazir dikin. Hêvî dikin ku dîsa genimê xwe bidin rêveberiyê. Sera par 43 sint bû. Baş bû, îsal jî hûn hêvî dikin nirxekî baş be yan jî. Xwedê baş e bes qenaeta me dibikin 40 sint baş e. Bes Yanî erzantir bikin. Erzantir bikin bikin 40 jî baş e. Bikin çi jî baş mala we ava. Bes ez zan dikim belkî sewam êwa giş hatibin dagirtin. Ji ber ku miştexilîn ji wan mêra. Ez nas nakim kî jî miştexilîn. Got sewam êwa hatîn dagirtin. Yaxê sewam ê Til Elo ê wenê, ê Rimêlan hene, ê Hesekê henin dest we denin maşallah. Sewmiat hene herêk 14,000 ton dirê. Alîkariyê bikin. Belkî çewala jî bidin me û ez zan ma elama ez zan jê bi xwe dibêjim ha. Belkî bikin ê Sûrî jî û çewala jî bidin me Bi dolarkî fêm dike û wê nîv dolarî me vegerîn. Wilo ez zan dikim ha. Baş. Di dawiyê de tu çi hêvî dike ji rêveberiya xweser ji bo dema zîraetê? Ji ber ku zîraet li mentiqa me qelema yekê a îqtîsada civakê yî û a rêveberiyê yî jî. Tu çi hêvî dike ji rêveberiya xweser ku demeke çawa bide zîraetê? Bi kurtahî. Ê wele hêvî min dua heyî semadê ezan bikin. Direktor buhayî, darase jî buhayî. Yanî mesrûf zêde bi dirilê. Genim baş bidin me. Bira bixesirin wek rejîmê berê dixesirî. Rejîm gava em tê de bûn xwe dixesirand û genimê xwe nedida kesî. Noto niha nehat û du hezara nehat me noto heşta firot Hafiz Esed dinya xira kir. Çilo me firotî? Wextê wezîrê iqtisad girtiba, ê ticara girtiba. Yanî heya wextê em giş hatina girtin. Çima we firotî? Me firot Mexrib. 2001 hat, baş bû. Di hezara nehat, noto niha nehat. Yanî Sûrî gelkî helikî. Sam Îmdad Edra me dagirt. Me Sam Edra me tanî muhafizê. Tu dibêjî gerek em li gelmê xwe muhafiz bin, em ji dest xwe bernedin zû bi zû, lê miqate bin. Eh welaw. Genim ne îşê, genim hûn ê bidin muzar'a. Dibe ervan, dibe ervan, dibe dibe bizir, dibe welaw. Baş. Apê Hemîd me zêde dirêj kir. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo te gotinên te. Mala te ava. Ava ava tir ser çava hatin. Merhaba ji te re. Ser çava ehle we sehlen Tu çawa yî? Elhamdulillah sax be. Sax be. Ka destpêkê em te nas bikin. Ez Xelîlê Hecî Bedran im ji Temoya me. Ser çava Apê Xelîl. Apê Xelîl em niha li kîjan mentîqê ne? Em niha li di mentîqa Nêf in. Nêf. Ev mentîqa bi navê Nêf tê naskirin. Navê Nêf tê Baş e. Apê Xelîl te di jiyana xwe de muzareetiyê dike? Baş e. Te çi çandiye îsal? Min îsal kemûn danî, min nîsk danîn û min ceh danîne. Baş e. Li gorî dîtina te ji van ev qelemê te gotin, kîjan ji wa bêtir îsal nacihin? Walla îsal bêhtir biqoliyat nacihin. Biqoliyat. Biqoliyat nacihin. Genim jî baş in, genimê şûva baş in. Ê pirêza ne gelkî û ceh jî ceh jî baş e ne xerab e. Yanî îsal baran baş hat li gorî dîtina te? Baran gelkî baş hat û timî di wextê xwe dihat. Baş bû yanî e. Baş e. Mentiqa me giş xwe bejî ye. Bejî e. Seqî tune yî kêm e seqî. Tune yî yanî pirrê wê bejî ye. Niha em di nav zeviyekî de ne li gor zanîna min ev kemûn hatî çandin û li pişt me jî mal hene. Çi xebatî dikin? Wextê çi? Mal ana wextê eşêfê yî ew wesexa di nav kemûnê radijênê dê. Gemara di nav kemûnê dê ji ber wextê wê yî û exirî yî jî aneke rek berî anekê eşêf bikirana bes Wext axirî û baran hingî pir dihatin emal nema dileheqîn. Kemûn gelekî hesas e ku hûn wilo eşêf dikin nahêlin ku gemar di nav keve. Çi girîngiya wê ye ku mero gemarê ji nav bineqîne? Girîngiya wê emal gava gi pêlê dikênê dê ew ew kemûn wilo diberide wilo wek eşêfê jêr çêdibe bêhtir çixul e. Yanî bê dixwaze ki hereket di nav de hebe. Kemûn dixwaze tenê di erd de bimîne. Yanî gemar gava gildorê hebe naşixule. Çawa yî nacihil mentîqa me kemûn? Walla dinecihe gava ku sal xweş bin û û baran li gor kêfa te girkî dinecihe. Îsal baş e li gor dîtina te. Ji ber ku baranê dawî nizanim me bihîst got dibe ku nexweşî pêr çê bibe bandorê lê bike. Ew jê dibêjin fitriyat erdin jê hene berê nexweş in bi qûliyata yanî qebûl nake yanî nîsk jî dibe nexweşî bi lê dixîne. Û erdên jê hene gelkî baş in û. Apê Xelîl îsal gelek me bihîst ku genim jî rastî gelek nexweşiya hat. Li mentîqa me jî ew nexweşî derket yan jî sebeba wê çi bû? Heye heye wilo wilo deqin hene ne ne wilo pir in. Nexweşî nuh derketiye yan jî. Wek kurmekî yê cersûmekî yê li simbil dixe simbil wilo xwar kiriye spî kiriye yanî liba liba genim tê tune ye pûç e. Ev îsal liba me peyda bûye. Her sal heye bes îsal wilo pişkî pirbûna wê heye xuyayî. Sebeba pirbûna wê çi yanî mesela ciwan e musaid in. Derman e derman alem derman nakin pişkî erd ihmal bûne sê salê berî wê baran nedihatin alemê pişkî erd ihmal kirin û pirêze û pirêze û pirêze erd divê her sal dewra zîraî hebe bi qoliyat bê çinîn bibîn şûv ê alemê me her sal dibezirînin her sal întacê nade û Gerek tu bikî şûv jî sal bi sal ne? Erê li vir her kes her kes dewra zîraî pêk nayîne. Walla bi pirê wan tînin berê û bes ev sê salê dawî îmkaniyat tune bûn yanî zîraet gelek nedihat xisar bû dixwestin bibezirîn yanî xisarê xwe yî berê vegerînin ê diman pirêze. Sala derbas bû baş bû ne xerab bû îsal li gor dîtina te tu dibêjî wê baştir bî yanî teklîfa Giran bûye apê Xelîl? Meselen cot, imal, sibe berhevkirina de rastî heye? Her tiştî giran e û tu racim û simê xwe yanî yanî ser bi ser derdikeve. Ji ji giranbûna Apê Xelîl mişkila muzar'a çî tu çi qeysî yanî mûsim baş bijî û baran bijî her nerazî ne. Divê Bihata bêtir bû. Yenî par min e apê Xelîl par se'ra genim 43 sint bû. Ez bêjim ji se'ra alemî jî mûsim tune bû. Ji se'ra alemî jî baştir bû. Erê baş bû. Se'ra wê par gelekî baş bû bes mûsim tune bû. Yanî hevdû hilnanî yanî ser bi ser derket. Hûn hêvî dikin îsal jî se'rek wilo be yan jî bêtir be kêmtir be? Xwezî wilo be se'r wek par wilo bi sebitê. Yanî baş bû se'ra par. Gelekî baş. Yanî xisarê me yê ê sê salê dawî wê derkevin înşallah. Zîraet qelemek reîsî ye ji bo Cezîrê, ji bo xelkê deverê. Erê. Karê me ev e hew. Karê me ev e zîraet e. Ji bo wê jî gereke demeke çawa ji zîraetê re bê pêşkêşkirin bi taybet ji aliyê Rêveberiya Xweser de Apê Xelîl. Walla ji aliyê aliyata ve Terektora wa yanî yanî ji war mazotê peyde bikin. Mazotê bidin wan vîçkî vê mazotê ji ber ana mazot giş bûye her ew jî mazotê dikirin û ew ê mazota hur jî li ser me li ser muzare dihesibî yanî û emar jî ew jî nefs jî. Ev ev vê tiştê ji wan dixwazin li alîkarî bin bi zîraetê. Bi zîraet ev esasê wê yî di mintîqê de yanî. Em ser vê zîraetê dieyşin. Saeta te xweş. Înşallah îsal mûsimkî baş. Înşallah. Derbas bibe û bê qerbalix û bê mişkile. İnşallah. Gelek spas. Çava saeta we jî xweş. Merheba ji te re. Ehla û sehlen serçava. Ji te re qewet bi xal. Sax be, sax be. Sax be, gelek spas. Ka destpêkê em te nas bikin. Ez Îbrahîmê Berrî ji Elîfero me û ji gundê Elîfero me. Serçava Apê Îbrahîm. Apê Îbrahîm em niha li Elîfero ne. Ev zeviyê Elîfero ne. Em dibînin tu derketiyê nav genim, nav zevî. Ka genim çawa îsal zad Îsal baş in, genim baş in. Ev genmaya gelkî baş û mûsim baş û baran her baran di wexta xwe de hat û haliyen baş e, hemû tiştî re baş e. Yanî mûsimê îsal tu çawa dibînî? Mûsimê îsal em baş dibînin. Ji ji kemûnê re, ji rişrişkê re, ji kesbera re, ci hinek tehde lê hat wilo ê pirêza teban in, yana wekî di giş baş e. Baş. Îsal destpêka salê muzariîna gelekî behsa nexweşiya dikir, bi taybet genim. Digot zer dibe, kurim derketiye. Em dibînin ev genmaya maşallah ti bela wî tune ye. Ew çi ew bi bela derketibû, çi bandor kir? Nexweşîkê li wilo lê xist û ca baran hat hat ew kurmana û ew çikana baranê kuşt. Yanî halê hazir rewşa mûsim gelekî baş e. Wê nexweşiyê qet tehde nekir. Nexweşî çû. Baş e. Ahlê Elîfero bi derasê xwe tên naskirin. Wilo ye. We xwe hazir kiriye, derasa te heye? Ehe derasa min heye, derasa min hedîs ce min e, 1075 ce min e û ez selihê ne, bes em mazotê dixwazin. Berî ku em dest bi daxwazê we bikin, teslîh îsal çawa bû? Teslîhek jî bi dolar e. Giran bû? Giran e, giran e. Em dirin torno bi dolar e, em dirin ecentê bi dolar e, em dirin zeytê bi dolar e. Giş bi dolar e. Ev ya jî barê we giran dike. Ebet. Yanî teqrîben derasa xwe tu nîv teslîhê bidê. Teslîha kamil ji xwe ma derasek teban be zaten tu nikar wê derxi. Na. Yanî teklîfa teslîhê çi qeysê li ser te? Xwedê ana em ji xwe re dihesibînin tev mala û tev teklîfê û tev çîka dor 8000 dolar heya gem derkevin. Heta ku tu derkevin. Hûn derdikevin jî hûn bi Sûrî diçinin? Herê par me bi Sûrî diçinî tadel me hat. Dolar firya bû 15 û me bi Sûrî diçinî me me 15 diçinî me 20 diçinî em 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 xesirîn. Baş e. Niha te xwe hazir kirî te derkev mûsim. Belkî îsal mûsim jî tê xuyakirin belkî zû hinkî derkeve. Ew ê zû derkeve wilo xuyayî. Wecê salê wilo xuyayî. Baş e. Te mazota xwe dabîn kirî? Na wela mazot mazot nedan me ji par de mazot nedan me. Ne a terektora û ne a derasa. A derasa jî ewlî dan me û got nizam alîkarî û nizam çi û mazot jî nema dan me. Ê te çawa xwe hezir kirî? Tê çawa derkev mûsim a pê? Ê me a her bikirin ma em çilo bikin. Em dixwazin mazotê ji me re bieminînin û serek xwe ji me re bideynin ge em mirtah bin ge serê me û zû ne dereng. Ê em dirin etfaiyê û em dirin niza kûyderê em berê em melbûk in û berê serê me dagirtî em dixwazin ji wa hevala wela texsîr nakin bes bera wilo biryarên xweşik derxin û ji me re bisebitînin ge em karê xwe wilo jî hatî bin lo. Yanî bi taybet ev mehê mûsim dibêjin mehê şer in. Merov gerek di herbê de be, di cengê de be. Her herbê. Baş e. Îtîhadê we hene, yekîtiyê we hene. Saziya zîraa heye, mehrûqat heye, sûtemenî. Yanî win wek ê şofêrê ê ê derasa em bêjin xwediyê derasa. Ez ez yek jê li lijna derasa. Lejna we tune ye. Berê ez yek jê. Win win rûneniştine bi warê. Welê delal her sal berî par û pêrar jî em li Elîfero rûniştin. Zîraa û mehrûqat û dihat û lijna derasa em giş rûniştin. Me biryarek derdixist em pê mirtah bûn. Çima te got par jî derneket û îsal jî hîn tiştek bêlî nade? Çima yanî? Em em tên em daxwaziyê wa dikin em dê xeyo bera bên em ê xwediyê derasa û zîraa û mehrûqat em ê li hev rûnên û em ê serê jî deynin û em ê sera mazotê jî deynin û wiqasê derase bigê wiqasê derase jî kes mev ranabe. Yanî sera berhevkirina derasê jî dixwazin deynin û a mazotê jî yanî ev mehê li pêşiya me ev sibûê li pêşiya me gerek ev ev rewşana zelal bibin. Zelal bibin û ber derketinê wê bêherina tfaya. Ber derketinê wê bêne ser niza çilo bû. Û ka bîtaqê xwe çêkin û bîtaqa te hîn xelas nebûyî û em em gelkî me dile bikin. Va ana ji ana ji me dest pê bikin baş in yanî. Yanî gi mazot ne dib sereke baş, tu hurr bikiri. Ez ê bavê min ser. Tu mecbûr î ji ê muzare wiha bike heq destê te. Û ana jî yanî ana ana milet dibêje dibê belkî genim nekirin. Yanî ev eşaeta miletê. Em dixwazin vê biryarê ji derxin genim bikirin û sera genim jî me re bisebitînin gi em jî mirtah bibin. Na tiştekî wilo tune ye apê Îbrahîm yanî nekirîna genim helbet wê rêveberî bikin lê hîn tiştek zelal nebûye. Em dixwazin zelal bikin hevalo. Ha hûn dixwazin yanî zanibin serê we li ser çi belî. Em dixwazin em ji rêveberiya xwe dixwazin û bi Xwedê texsîr nakin bes zelal bikin ji me re. Mazot bi, sera genim bi, genim bi, çi bi em dixwazin zelalbûn dixwazin. Berge milet diştexile em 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 paş vedigerin. Nexasim îsal mûsim baş e û îtîmad yan jî çavê xelkê gişî li vî mûsimî ye. Ana em rojava çavê me giş li mûsim e. Bi xwedê ku mûsim neye em mirîne. Berê em mirîne û ca te mûsim neyê di sala mûsim nehat me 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 heywanê xwe giş firotin. Sala mûsim baş bi sewal jî baş in. Hemû tişt baş in. Sewala jî baş bû. Xwedê heya bê. Sibe aboriya mentiqê jî baş bibe. Xwedê heya Şixul wê çêbibe, wê tevger çêbibe, hereket çêbibe. Heya bê mewad xîzayiyê baş e. Gi mûsim baş be. Em giş ser mûsim in. Baş. Ji bo wê jî dameke çawa pêwîst e? Zelalkirineke çawa hûn dixwazin? Hêviya we ji rêveberiyê çi ye? Hêviya me jê mazota me sera derasa be bo qasî em jê a derasa em dixwazin. Bo qasî ji bo û bera bîtaqê me zû çêkin û çi ji me dixwazin em ê biqedimînin em mazota xwe bigirin ev yek. Û sera genim jî derxin em îstîlam bikin rêveberiya xwe qatike çêkin û em îstîlam bikin bo qas Ser bu qas dolar ro em jê vêna jê dixwazin û em dixwazin şuxlê me mezbût bike em derkevin mûsimê xwe herim şuxlin. Serê me mirtah e. Serê me mirtah e. Baş. Û ana em mala digirin giş bi dolar. Û em teslîhê dikin bi dolar. Û bi xwedê bi zeytê tînin bi dolar. Em gişî bi dolar tînin. Tişkî veşartî tune yî. Bes em jî ji wan dixwazin musaeda me bikin. Wê bihêlin heya ku wext ke em derkevin şuxul, wê ne wê herin bîtaqê xwe çêkin, wê bê herin niza çî xwe çêkin, û ca em herin Qamişlê, û em herin Girbawê, û em herin niza kû derê, û niza em em gişê xwe deyayîn. Û derasa me jî derit şuxulê. Saeta te xweş. Saeta xweştir. Gelek spas bo te. Hele ser çavê me, hele ser çavê me, ehla wesahla. Hele. Apo merheba ji te re. Ser çava ehlen we sehlen. Sabe ji wer qewet be. Sax be Xwedê ji te razî be. Sabe. Ka em te nas bike dest pêkê. Ez Faris Mihemed Mihemed ji gundê Agûlê min û ez muzari'ê vê komûnê me. Ser çava apê Faris. Te muzari'tî li ku girtî? Em niha li kîjan mentiqeyê ne? Ev ana em li Nêf in. Ev. Ev der ev mentiqa Nêf. Nêf. Eh. Baş e. Jiyana te tu muzari'tiyê dikî? Ez muzari'tiyê dikim û û êş heye û ez te dibêjim yanî malê me bin yanî rojê heft. Berî ku em derbasî êşê û imala bibin, te çû çi çandiyê îsal? Min kemûn çandiyê, min heftilberekê çandiyê, min kizbera çandiyê, min ceh çandiyê, min genim çandiyê. Baş e. Yanî te hemû qelem Hemû qelem danî. Çandiyê. Eh. Baş e. Li gorî dîtina te wecê salê çawa yî? Walla wecê salê berî vê baranê yanî heta dikaribê genim jî deribî. Yanî simbilê genim jora wîna giş ew ew qimilê lê xist. Jora wîna giş dikaribê pûç bû. Ya bi miqebatê yanê hat piçikî genim xwe vegerand. Eh. Û ana haliyen em em komûnê çêdikin. Ana ev. Yanî bi şikil am mûsim baş e, ceh baş e, genim baş e. Ana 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 vî wextî. Beqûliyat baş in. Bi şekil am ana baş e. Bes êşa kemûnê heye. Baş. Ka hûn çi karî dikin? Ez dibînim du werşa emal li ba te ne û xebatekî dikin. Ev emalana ez ji wana ji Hesekê tînim. Hinek ji dora min in. Teqrîben 80 not emil li cem in. Ev emalana dişixulin ji sibê heta nîro kemûna me paqij dikin. Rojê ez karim ji te re bêjim meblexek pere ez datînim. Û ev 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 kemûna hanê jî ez dat ana ana ez paqij dikim ez nizanim pê bê ez ê biçinim ya ez naçinim. Belê belê kemûnê pir in. Belê kemûnê pir in ev yek ji wan a. Ev êşanê yek ji wan e. Ev êşanê li zibûlê li rehê dixe. Li rehê dixe ev kemûn û li pûç dibe. Û ev ev rêberiya me yê xweser yanî rokê min ne muhendisik wana dîtî, min ne alîkarîk wana yanî yek bihata cem min bigota xeyo ka çi êşa te yî. Bes ez dixwazim ez êşa xwe jî kêr bêjim. Bere ti kesî jî tiştekî ji min nekin. Bes yek bihata bigota ka apo êşa te çi yî. Bes ji min re bêjin bi êşa te çi ez zanim bi pê ku yek piştgiriya min dike. Yanî kes tune ez nerim ez baz didim rojê 10 milyon wereqe 15 milyon wereqe ez datîm tu va emala di ez kesî nadim. Muhandisek bê mesela bêjin Faris kemûna te ev derman jêr lazim e. Ev derman jêr lazim e. Genimê te ev derman jêr lazim e. Ev nexweşiya wî yê gerek tu van irşadata pê Van irşadata pê bike. Ê kes nayê kes nayê ne kes guh dide yanî heta ana em nizanin pê bê serê me ser çi bielîfê. Em nizanin ne mê germê xwe bifiroşin ne mê germê xwe bavêjin ne cihê xwe mê bifiroşin ne yanî ne bi qoliyatê me ne cihê me ne germê me hêna ne esarê jêr derketiye ne tiştek hema wilo em li vê çolê man. Yanî ana haliyen em çolên. Yanî rewşa we hîna ne zelal e. Hîna ne zelal e. Ana vay dibêjim ji rêberiya xwe ser dibêjim heya ana em nizanin bê genim bikir ya nakir. Cih em nizanin ne yê bikir ne nakir. Ev jî dihêlê ku hûn dilê we nerehet be. Nerehet, ana Dilê we jî şixul sar be. Ana nerehet, ana dilê me nerehet. Lê mûsim baş e maşallah. Û mentiqe jî îhtîmada ye li ser zîraetê ya pê Faris. Dereca ewil, dereca ewil ev ev mentiqa me ser zîraetê. Û kes jî kesî ku wilo tu bêjî dilêşê vê vê zîraetê tune ez nabînim kes tê yanî Rokê me dixwest ku yekî muhendis bê, yekî muzifik bê, wilo ji ji rêberiya xwe ser bêxe yo ka êşa we çi yî, ka hûn çi dixwazin. Yanî zîraeta me heye ana ana meşrû'ê me henin heta ana neqlik mazot danê me. Çima? Yanî heta ana neqlik mazot danê me. Ev ya ê ê ê avî. Ê avî. Yanî neqlik tenê tenê yek carê. Neqlik tenê yek carê tenê mazot danê me û va meşrû'ê me henin û û bi navê ez muzari'ê wan im yek carê tenê mazot danê me. Gerek çend cara te te Gerek kêmanî ew dibêjin yanî ji neh cara heya deh cara mazotê bidin me. Kêfa waqt çû yanî ana mazotê Ana nema lazim e aslan. Nema lazim e. Nema lazim e. Heya ana em ban dikin û em dirin ber deriyê gaziya û em ban dikin û dibê baran hatiye îsal gelekî ne lazim e û baran hatiye û gelekî Wellahil ezîm ana motorên vêketî. Wellahil ezîm wellahil ezîm. Ana motorên vêketî. Te mazota hir kiriye. Mazota hir ez dikirim û ez dibim ser meşruê xwe û ez ez zadê xwe av didim. Ez li bendî rêberiyê bim zadê min bimînî şewitî. Yani ana ana ez ez çi qesî em didin bala xwe kesî piştgiriya me bikitin. Yani em insan wek wek em şivan in ku li wê çolê nin. Em baz didin keda xwe ku me tiştek anî anî me nanî em nabînin kes. Yani ana camêr ki wek tê kêfa me tê in wela em zanin pê em muzare in. Wela va camêr hatine cem me hem el qelîl bê. Dengê me guhdar bikin. Yani ez sibê heta êvarî baz didim gurr û gurr û gurr ez kîz ne ji bo xwe baz didim. Ez ne ji bo wî malê baz didim. Ez dixwazim ku miletê me. Zîraet fêdê li mentiqeyê dike. Herî kêm va 80 umal te ew dayî şixulandin. Ana ev ev dora çilî ew heştên in yanî ji xeyrî van e teqrîben sed e. Ana ana weşakî din jî cem dişixule heftilberekê diniqîn. Ka yanî zîraet ne ji bo xwediyê mûsim baş e. Girîngiya wê heye ku hereketê çêdike, karker ji xwe re dişixulin, yê diamîle ji xwe re dişixulin. Sibeke mûsim bê wê sûk çalak bibin. Ji bo wê jî apê Faris gereke piştgiriyeke çawa Ji zîraetê bê kirin gerek e daxwaza we çi ye? Hûn dixwazin rêveberî wir çi pêşkêş bikin? Em dixwazin ku rêveberî yanî çi kesê ku karker be divê destî bigirin. Divê qeder îmkan mazota wî, bizirê wî, alîkariya wî na bike derecê ûla. Yanî ji hemû tiştî muhimtir. Ji ji yani hema tu bêj çi muhimtir e? Zîraet esasê esasê mentiqa Cizîrî. İqtisadê mentiqê ra dike. A iqtisadê mentiqê ma va ji te dibêjim ekber delîl yani ana vayê teqrîben 150 amil cem dişixul. Ev karkerê hanê ma ne ji vî miletî bin, ma ne ji vî miletî yê. Yani ana zê derkevin mûsim wê sed amil cem dişixul ji bo ê go çewala bidirû, ê go rajî çewala, ê go ê go genim bide hev. Ma ev jî ne ne alîkarî ki ji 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 vê Saeta te xweş. Ser çavê min. Gelek spas me dengê te kir. Em ê jî hewl bidin dengê te bigînin mesûla, bigînin aliyên têkildar. Mala te ava. Em hêvîdar in ku hûn vî dengî bigînin va mesûla û piçikek alîkariya vî miletê hanê bikin xaseten vî ev mêrkê muzarih, ev mêrkê felah. Yanî em dixwazin bes hema piçikek alîkarî bibe. Yanî yek yek dengê me guhdar bike. Elqelîl yek bihata wekî yekî zane muhendisek bihata bigota qeyo ev êşa vê kembûnê ev derman jê lazim e. Ev simbilê hanê ev derman jê lazim e. Yanî piçikî teşcî mer jî çêbûye. Kes nayê yanî em dimînin cana jê em tiştekî anam ev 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 kemûna hinê derman kir yekî muhendis hat got ne baş. Me adî derman nekir. Me çû adî tirê derman kir got got wela cedvê tu semadê tê xinav. Piştî me semad got na wela cedvê tu nexinav. Yanî gava gorê. Hûn li aliyê ilmî de hûn heyirî dimînin. Em em nizanin yanî ana got ji aliyê ilmî de ma got ez ez estazek ba ma ez muhendisek ba ma ez ez ne di nav imala de ba ma. Mezbût wele na. Ji alîkarîkê ku em dixwazin ku ev milet yanî ev rêberî ku vî miletê re bike yanî em naxwazin bera maddiyên mer bike yanî fikriyên bi mer bike alîkariyên yanî Îrşadata bide tehrîkê, telîmata bide. Teşcîata bide me tiştekî ku wilo ku ku milet fêdeyekê jê bike. Saeta te xweş. Ser çavê min. Mala te ava. Ya ehlen we sehlen ser çava. Em spasiya we dikin. Saeta we xweş. Ya ehlen we sehlen. Xalo merheba ji te re. Ji te re qewet be. Xweş Tu çawa yî? Elhamdulillah. Sax be. Kam te nas bikin? Navê Mistefa Hacî Emîn. Serçava apê Mistefa. Ez îro dibînim tu hatî nav erdê xwe. He. Çawa ye? Ka rewşa mûsim çawa ye? Ê min negelkî hinka baş e mumtaz e. Ê min negelkî. Te ceh çandiyê? He. Ê çawa dewsa pirêzê yî belkî pa? Tamam erê pûş tê de me neşewita. Paz jî nema ku berê bixwe. Erê. Ê pûş tada lê kir. Yanî dibêjî Meqbûl e lê ne ne derece yek yanî. Erê meqbûl e me dixwest xweştir be me me kêmanî ji min bû nehatin nav lê nerî pûş de hebû gelek pûş şewitandiba û nekir. Tu çima xweşik guh neda erdê xwe? Xwedê dûrî beled ez ji gund beled im û erd hindik e qasî ne şixulê min e. Em nekir karê xwe yê. Yanî tu xweşik karê te yê sereke ne çandanî ye lê erdê te heye te ji xwe re çandiye. Eywa. Baş e tu li beled rûdinê tu îro hatî nav tê min re bê ka rewşa yî çawa yê. Baş e. Wekî din di devê rê heta do giyavê de mûsim çawa bû li gorî dîtina te? Temenê te jî baş bi emre yan tu zanî bê rewş çawa yê? Gelkî baş e maşallah ji Xwedê re. Mûsimê îsal baş e. Baran jî her dem di wextê xwe de dihat. Di wextê xwe tê pir baş e. Û hûn wextê xwe yê zûyî û çêbê baş çêbê. Baş e. Zîraet çi qeysî ehmiya wê ya jî girîngiya wê ji bo mentîqe heye a pê Delal? Wala gelekî. Ji hemû tiştî re ma. Yanî mûsim yan jî zîraet derece yek di mentiqê de iqtîsadê mentiqê xurt dike. Berê ew li iqtîsadê mentiqê û rewşa mentiqê û zarok û heywan û hemû tiştê ma tu bê çi baş heya yanî gom çiqa lê biqet hebin baş. Baş. Ji xwe hîna zû yî ji wextê berhevkirinê re. Wazat serridî ye lê tu dibêjî îsal dilê te pê nexweş e. Te ga Sincê min bûye. Ne. Yanî kêmaniya te yî. Erd gotine dê yan jî dilê nemiqate be ew jî wê li xwediyê xwe nemiqate be. Eyn wile. Baş. Te gemarê ji nav dide hev? Xwedê wile me da hev kulî bi nika gemar gelek tê te. Ev şiqul gelek tê de ne. Baş. Ji dema zîraetê tu çawa li mentiqê dibînî? Yanî meselen rêveberiya xweser demeke çawa dide zîraetê li gorî tu dibihîzî yan jî li gorî dîtina te? Tune ye. Tune ye. Yanî demê nade zîraetê? Na. Ma berê ez serê kaniyê me sazin vê dikê. Hikûmetê bizir û simad û pere jî dida me. Yanî bejî ba û avî ba. Erê. Ê avî gelkî lêm qet hebû, bizir dida û pere didan û deyn dikir. Xelk şecî nî perê xelkê. Perê min çêbû xwe ji wilo çêbû ez. Ji zîraetê. Niha tu daxwaza te çi ye ji rêveberiya xweser? Gerek e demeke çawa bide zîraetê? Ji ber ku zîraet ji bo devera me, ji bo imala û ji bo xwediyê erd û ji bo her kesî Tiştekî reîsî di mentiqê de. Gerek e ehemiyet yan jî girîngiyeke çawa bidê? Walla gelkî gelkî yanî yanî yaneke xwedî avî xaseten gelkî gelkî li wan qate bî yanî mazotê nadin wan wilo min dibêje nizanim. Erê. Bes gerek mazota gelkî erzan û pir bijwar e. Û heçê ku meselen bexça biçîne û çîka gerek yanî misilma dê bi deyn bide wa, bizir, damê gelkî bide wa, derman belaş bide wa. Hikûmetê berê wilo dikin me. Hikûmetê heta dermanê bejî jî dida Yanî em ma ev mentiqa ji kur a bû yanî perê me ji kur çêbû wala ji zîraetê çêbû. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo te. Te jî her sar. Apo merheba ji te re. Çavê min gelkî bi xêr e. Tu çawa yî? Sax be elhemdulillah. Sax be. Kam destpêkê te nas bikin û mentiqa em lê jî em nas bikin. Ya ahlen we sahlen. Zibêrê Eniz, ji gundê Xirbê Eniz, ji mala Eniz. Baş. Yanî ane halê hazir em li Xirbê Eniz in. Baş e. Apê Hecî, di jiyana te de tu çandiniyê û muzereetiyê dike? E karê me ev. Te xwedîtî hema te vî karî dike? Ez vî karî dikim e. Baş. Em nas bikin, em dibînim îro tu jî xwe di nav zeviya digere. Tu dibînî ka rewş çi ye, dinya buhar e jî. Em nas bikin li gorî xibreta te salê dirêj mûsimê 2024 tu çawa teqyîm dike, tu dinirxînî? Mûsimê 24 ne wek baranê gihatin û dom kir bi me re. Erdin hene te'ban in. Yanî ev erdaya bi xwe te'ban e, bi wî cih jî te'ban e. Ji ber ku dewra zîraî nayê tebiqandin. Alîkî di ji ber ku milet feqîr e, nikarin êk şeş şewalê wî hene wê ka çi bihêle şov û çi bihêle. Îca dikin kemûn, dikin kisbera, dikin reşreş, tişt miştin wilo dikin heta ku xwe pê dimeşînin. Lê ev quberatê di jî yanî ser wa dikelifin yanî heta ku hinek hene ji wa nayên yanî va tişta biçînin. Ê Yanî ev ne li gor, ev zadaya ne li gor baranê hatin û sal bi xêr ne wilo ye. Yanî tu dibêjî baran baş hatiye, E baran baş lê hatiye. zadê ku em dibînin ne li gorî ku dilê we dixwaze yan jî ne ew başbûna ku hûn dixwazin. Ew car ser karkirinê ye yanî. Qismê insan gi di erdê xwe di kar kiriye û bi wacibî xweşik rabûyî zadê yî xweşik. Baş e. Te behsa dewra zîraê kir Apê Hecî. Çi qeys ehmiya wê ya jî girîngiya Dewra zîraî ji bo erd û întacê heye. Dewra zîraî hem şî di li ser we jî erdê. Yanî ku tu dewra zîraî bitabiqîn hema tim tê bike tê bike ceh û tê bike genim û tê bike nîs û tê wilo bike wellah întac li paş dikeve yanî. Her tişt diteebî yek ji wan erd jî yanî gerek tu wî bireyî. Erd jî wek însan diteebe û întacê nema întacê wek berê dide. Yanî dewra zîraî gerek bê tebiqandin lê gelek ditebiqîn û gelek jî natebiqîn. Baş e. Tekalîf çawa bûne Apê Hecî? Tekalîf gelkî sal bi sal zêde dibe yanî. Wek em yek şarî kurmancê dibe sal bi sal xwezî bi par. Yanî tekalîf hema dibe ma mazot nedayî ma ne giş mazot e. Yanî ez ana zadê xwe ji ser bihesibînim qismê seqî hema ge ji ser bêjim bê sema min çi kirîn û min bizir bi çi kirî û tekalîfê wêna yanî heta bi sihî jî tişkî min tê tune. Tekalîf. Heta ji întaca wî sihî jî biqetîne encex ti ser bi ser mesrûf fayde. Ebeden wilo yî welleh. Ber mesrûf gelek lê derre, ji alî terektora de, ji alî de felah de, ji alî semadê de, ji alî bizir. Min tona semada germ kirî bi 825 dolar e. A a cemidî min kirî bi 500 dolarî. Ê tu hindikî bavêjê dê wê întaja wî kêm be. Tê zî xweşik li bo cib ranebe û entayê te kêm be, tê dûra mesrûfa xwe dernaxe. Baş. Apê Hecî te got baran îsal baş hat û di wextê xwe jî dihat. Te got zad jî li cîna baş in cîna ne baş in. Ê avî we mazot negirtî îsal? Me mazot me girt me ji xetrakê pê ve negirtî lê wekî di me têkilî nebera ser mazotê a a hevala da me ji xwe re ji derve jî kiriye. Hir jî me kirî. Ew jî heye yanî? Ew jî heye û Ev piçkî mesrefa we bilindtir nake, girantir nake. Ma çawa, ma çawa bilind nake? Ma wextê gevar bidin me erzantir in ji wir. Û me hir jî ji kaziya jî kir. Baş. Li gelek devera îsal me bihîst ku nexweşî derketiye. Li vir li mintîqa me em bêjin di bin Amûdê û Qamişlo û xeta alî Hesekê de tiştekî lol peyda bû taybet Xwedê îştexalî kurmanca heye dibê etar ji elka xwe xeber dide. Li mintîqa me ev tiştê ku hûn dibêjin nexweşî Haliyen ji kemûnê rinkî hatiye lê ji zadê qencre û seqî û entaja wî şî nexweşiyê ti nexweşî lê neketî. Lê neketî. Baş e. Salê dawî. Aliya Amûdê ma Amûdê em nizanin. Aliyê Dêrikê hinek nexweşî peyda bibû. Apî Hecî di salê dawiyê de li mintîqa me beqûliyat tên çandinî. Yanî te jî anî ziman. Reş reşkê, kemûnê, kizberayê, nîskin, fûl in. Tu wê çawa dibînî li devera me? Bi Xwedê hinek jê ana min fûl çandiyê nexweşiyê lê xist. Nexweşiyê lê xist û nîvê zêdî nîvê entacê çû. Yanî bêtir mueredê ji nexweşiyê re beqûlî ye. Qeşa nehat, qira nehat. Hema tim germ bû, tim baran bû û rutûbet çêdibû û germ dihat. Dewra xwe di vêna dîst wek fûla, wek kemûnê. Kemûn ana jî ketî xitûretê de. Hîn xitûret dayî. Ji ber ku heta saet 10 avî ye û kemûn di kulîlkê de ye. Yanî em ditirsin yanî ziwa çîk bibe ew kulîlk ew entaja her yanî. Baş e. Ji xwe hîna tiştek belî nebûye ka nirxê genim çi ye, gelo wê ceh bê kirîn neyê kirîn, genim wê çawa be. Him jî heqdestê derasa nehatiye diyarkirin. Di nerîna te de ji bo van mijarana gerek ji niha di kar ji bo we bê kirin. Ê ma evaya wek wek dijmin e, gi dijminê mero bê mero û mero ji dijminê xwe re ne hazir be wê qedayê ser mero bike. Ev entaj û mûsim jî gerek mero jêr hazir be. Yanî ji aliyê derasa de, ji aliyê kar de, ji aliyê mektebdor de, ji aliyê mektebneqil de, ji aliyê merakiza de ka wê ji me re bêjin bê es'ar çi bin, wê wê bikirin, nakirin. Ana şari ser şarê em ser şarê dieyîşin. Şari di hinek dibê nakirin. Hin dibê wê peya bikin. Hin dibê wê serê ê xem nake yaxî mazot nedane me. Xem nake. Ma ma giş mazot e, ne giş mazot e. Wekî dê biha ye. Dixwazin hinek biryar derkevin, meselen em ê genim bigirin bi vî nirxî. Ji bo hûn jî zanibin hûn ê bi çi reng yan jî serê we li ser çi balîfê. Çi balîfê. Heta niha em tişkî nizanin. Baş. Apê apê Hecî yanî zîraet ji bo mentiqa me tiştekî herî sereke yî. Îsal jî elhemdullah yanî berê mentiqê li xêrê yî heta radeyekê. Ji bo wê jî gerek rêveberî meselen demeke çawa bide mûsimê îsal û mûsimê hertim jî hêviya we, daxwaza we, banga we jî çi ye? Banga me ti wek me got û meîşeta Cezîrê li ser ziraetê û serwerheywanê yanî pez. Karê me ma timî nayê me tune û tu mekatibê me û sîrad û matîk tune yî. Meîşeta me li ser vî karî ye. Em dixwazin pişkî me bireyihînin, dilê me xweş bikin, sera genim wek dibêjin divê me peya kin, vêna peya nekin baş e û kar jêr bikin. Par em teslîmî şifêra kirin, kemyona ji kemyona qatra motora ji vir dibir geveka 125 dolar disendin, ji 125 dolara çû 1000 dolarî. Em dixwazin ekter şîr ser vê birekizînin, me teslîmî gura nekin, me teslîmî nesaba nekin, em vêna ji hevala dixwazin û entacê kuro xweşik û wacibê mûsim rabin û xweşik karê derasa jî bikin, mehrûqata bidin wana ji bo ew jî bi karê felah rabin. Yanî deh meha, 11 meha em kar ji vî mûsimî re dikin, wextê ku bên Şifêr istihkamiyê di me bike û dorê me bimînin heya çar pênc roj kamyona min 24 rojan ma dibin himil de bera merakizê xwe zêde bikin bera ji bo carê seyarê me herin gebeka hat tijekirin bera Amûdê bineqînin Amûdê bineqînin Qamişê wa merkez li Amire yî li Melasibate yî hema wê çar roja qatra mextûra ji xwe ew şifêra ye wê zêde ji min bisîne. Baş e apê Hecî, saeta te xweş. Gelek spas ji bo te û nirxandinê te. Mala te ava. Ahlen we sahlen. Sax. Gelek spas. Sax. Bînerên bernameya Dorbîn me di bernameyê xwe de me dixwest em endezyarekî çandiniyê jî bibînin. Ew jî bêtir ji me re rewşa mûsimê sala 2024 an binirxîne. Hatina baranê û nebaşbûna mûsim li gorî ku cotkar dibêjin sedemên wê çi ne? Him jî girîngiya çandiniyê ji bo deverê û gereke rêveberî alîkariyeke çawa bide cotkaran. Li vir jî endezyarê çandiniyê Birêz Îsa Hac Xelîl bi me re amade ye. Birêz Îsa di serî de em spas dikin te dema xwe ji bo me veqetandiye. Ya ehlen we sehlen, ya ser sera, ya ser çava, gelkî bi xêrê. Gelek spas. Birêz Îsa em dixwazin destpêkê tu ji me re behsa rewşa çandiniyê bi awayekî giştî, bi şekil am, li devera me bike. Mûsim di çi astê de ye? Rewşa çandiniyê di îsa de di sala mûsimê 24 a de yanî li nibet cotkara re gelekî gelekî baş e. Bi îtîbar ino salê çûyî ti mûsim ji me nedat nîhaîyen ji ber kêmbûna barana. Yanî par û pêra ti baran nehatine. Îsal bi medelê baranê gelekî baş e. Heta anaka tav jî tên meha Nîsanê de, di meha Azarê de baran gelekî baş bû. Bes li gor wê barana ku hatiye, wê ku ev tiştê ku çêbûye, mûsim em nikarin bêjin foq yanî ji cora ceyîd e. Ji ceyîd û madûn e. Ceyîd û madûn ji ber ino erd teebîne gelekî erd. Yanî Staz Îsa tu dibêjî baran baş hatiye lê mûsim ne di wê asta ku Ku we dixwest yan jî ku ku cotkar dixwazin. Temamen. Sedem çi ye ku baran baş e û mûsim ne baş e? Temamen. Ji ber ino ev ev ezma Sûrî em tê derbas bûn ev 12 sal ev ev erdana her sal tê çandinîn û semad bil muqabil nayê kirin û ev yanî erd muwadê xîzaî di hundirê erdê de hene ew muwadê xîzaî kêm bûn yanî gava ku nebat îmtîsas dike tawîz lazimî jê re ino divê bê semadkirin. Û ev semad tune û hebî jî kê gelekî wiha yê em imkanetê cotkar nikare ku hersa erdê xwe semad bike. Yanî sedema esasî heta anaka ku mûsim çima dumnil meqbûl e ne dumnil ceyîd e ji ber zeîfbûna erdê. Ber ino elem çaniya xwe dikin firaz ser em bê firaz yanî yanî li ser pirêzê didatînin û ev pirêzê Nefsa muadê xîzayê îmtîsas dike, tehdê gelkî dike. Anaka zadê ê ku erdê wa pirêze bûn, zadê wa ne gelkî ne gelkî baş e. Baş e welakin ne di wê asta barana ku hatî ku hatiye. Ez sebebê wê esasî dîz dubare bikim ji ber kêmbûna semadê ye. Yanî rêjeya baranê îsal baş bariya? Naam, baran gelekî baş bariya û heta anaka zad neketiye wê astengiya ku ino gitî bibe. Heta anaka îro em di duwazdehê meha Nîsanê de ne, baran meqbûl e. Taban tavin hatine anaka li ana cîranê me anaka ev gundê Keleka me do fêdan lê rabû maşallah baran gelekî hat. Ê me li cem me bexek baran lê hat. Yanî ev barana di vê fitra anka de gelekî baş e. Ji ber anaka nebat di merhela tesembil de ye. Û di merhela tekwîn el hebbê de ye, yanî telqîh xelas bûye. Fe ev barane ku tên û ev cewê cemidî ana ê ana ê rojane mewcûd gelekî fêdê digîne hebê, qelew dike, întajê întajê baş dike. Ê ku erda wî şûv bû, ê erda şûv, erda ku par nehatibû çandinî. Ew ê erda şûv sala berî wê jî kê kiribû şûv, ê şûva du sala em jê re dibêjin. Ewana mûsimê wan gelek gelekî baş e, întajê wana wê baş be, heba yê qelew be. Em hêvî dikin ino cewên xweş jî kê bi ser me dibên ê rojane yanî dereca heretê ne bi zêdî 28 yanî gava ki dereca heretê 28 û ev ev nebataya ewdî ser hedekî mueyenî ji ritûbetê fe em yanî wê wê yanî gava ki bilind bibe bi şeklekî muface wê em jêr bê teşwîb em bê bi şewibê ge ew şobandin yanî lefheyê bi erebî jêr dibe lefheyê te'dêl hebê dike hebê hebê hinkî zeîf dike. Stas te got ji bo erd qeweta xwe vegerîne gerek bê simatkirin. Ji bilî wê meselen terîqak de tenê qeweta xelkê negê simadî. Meselen erdê xwe ku şûv bihêlin salekê neçînin. Dîsa jî xurt nabe ew erda ya? Bine mamoste bi şekil giştî ez te dibêjim giştî milet bîhacê çandiniya xwe yê elatûl. Ji ber ino wed'ê wî yê îqtîsadî yê aborî nikare salekê erdê xwe şûv bihêle. Ber mihtacî mûsimê yanî. Welakin li gor zirûfê em tê derbas bin ev astengiyek em çêbûn di ezma Sûriyê heta anaka de û bêyî me ino semat tune fe em divê mecalê wehîdî pêşiya me em erdê xwe şûv bihêlin. Yanî ê me ez nesîhakê dikim cotkara gişa yanî heta ino tişekî cem wa tune be du sala salê xwe biçînin sala siya bira bikin şûv. Ji ber ino bo bê ewdandin ji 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 xwarinê. Ge vî erdî nekin şûv wê mûsimê wan wekî wekî îsal be. Tedî bê çiqês baran îsal gelekî baş hat û şûna pirêzera teban e tija kêm sema sema sematbûnê. Û ez jî dikim nesîhak dijî ez dikim li cotkara ino fêdê bibînin ji beqaya heywanatê xwe. Yanî meselen zibil em em zibil yanî ew semad edwî semad edwî gelekî gelekî pêwist e ji ji genim re û ji ceh re û nîska re û ji cemî'ê mehasîlê etriyê jî û beqûliyê jî kê. Te behsa ya etriyê û beqûliyê kir ev sê salê dawiyê dawiyê de li ba me gelek kes dest bi çandina wan dikin. Ji bo erdê ehmiya wê heye û çandina wê li mentiqê tu çawa dibîne? Çalakiyê cotkarê me ê ê herema ê herema herema Cezîrê ewidî li ser sê sinfê mehsûlê ê şitwî, genim, ceh, nîsk. Ev mehasîl etriyê em jê bêjin mehasîlên dexîlên derbasî bajar bûne ev hey heft heyt sal û vir de. Ew mehasîl etriyê dikeve dikeve dewra zîraî de û ez çecîî de meselen kemûn e, kizbere ye, hebdilberekê ye. Ev mehasîlan gelekî baş in welakin seqafeta felahê me ne yanî ne ketî wê wê derecahanê de. Ana ê me ez ez nesîhak dijî dikim cotkara ino bera va va mehasîla deyne ji ber ino ev mehasîla na yê çandinî muteleqê bi ticara re yanî teswîqa wê na mewcû tê tê sewqandin bi kul bi kul siwilê. Bi nefs wextê kêfe dewra zîraî de. Yani mesela te erdê taban yani mesela te saleke genim danî, te saleke cih danî, sala te kemûn danî, te kemûn danî, ew te nîs danî, ew te kizbira danî, ew te ew te reşreş danî, dikeve çêtir ji te bûyîrê. Çima ji ber hem te mehsûlî radihêjê dê û hem jî erdê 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 bişû erdê bişû. Staz di dawiyê de tu dema rêveberiya xweser ji bo çandiniyê çawa dibîne û gerek e Demeke çawa bide çandiniyê ji ber ku çandinî stûna aboriya civakê di deverê de. Mamoste te ev sualek gelekî muhim te kir ji me û ez hêvî dikim ji îdara zatî ino gelekî bala xwe bidin çandiniyê. Bajarê me bajarekî çandiniyê û cotkarê û felahê me giş muteleq in bi çandiniyê. Heta sûka hundirê Qamişloyê, hundirê Hesekê, hundirê bajarokê me giş bi girêdayî bi çandiniyê. Dema çandiniyê heta anaka ême ez gelekî rexnê me hene li vê meselehanê û ez hêvî dikim ji îdara zatî ino bêtir guh bidin çandiniyê. Ya meselen çilo çandiniyê guh bidinê dê yanî anaka cotkar ketine astekê de nema karin bizrê xwe biemirînin û nekarin heqê heqê fîlahetê bibînin. Yanî anaka fîlahetê traktora gelekî bûyî mişkilak in ji cotkaran re. Yanî dîskekî anaka lê dixînin bi bihîstî cem xelkê bi sê dolara. Êdî sê dolar ku cotkar nema kare vî karî bike. Fe ev evaya yanî demek lazim e ji yê îdara zatî cotkara re karibin berdewamiyê bikin çandiniyê xwe de. Û ê avî de anaka îsal baran baran hat. Yanî ev baranê hat û me'dilê wê gelekî baş bû. Gine ji vê baranê ku bihatibana wê cotkarê ê ku erdê wan avî wê gelekî mişkilak wan re çêbûya. Ji ber ino heta anaka def'ak tenê mazot dane me. Û ew def'a mazot dane me jî kê ne kamil. Yanî ana ê me dirasa ku ez min çêkiriye ji avê re her avek dolimek 45 litir mazot jê lazim e. Ê ê me 20 hinika 20 didin din wana û hinka sî didin wana. Ew kemiya dayî jî ne gelek e û def'ak tenê. Û ilmen anaka ê me anaka ava siya ez av erdê xwe av didim. Yanî avek dane me ew ava siya ez dirim buha dikirim. Yana anaka sê ton min wesandine her her hezar litir bi çar milyon û 700 hezar wereqê sûrî. Ê cotkar nikare va vê vê barî wî girantir barî wî girantir dibe hêvî dikim ji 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 îdara zatî ino enil eqel yanî bi hed edna çar ava bide ê siqî ji ber ino ewel şî di iqtisada bajar xurt dike wed'ê cotkara xweş dike û nanê me jî tê tê emîkirin. Ez dixwazim nesîhak dijî bikim îdara zatî heger dengê me her wana û am bikin yani meselen bera ji xwe re mesarifê ziraî çêkin mesarifê ziraî wek eyam zeman Yanî mesrefê ziraî bi girmê me heye û sebada me heye. Ev sebadê em dikirin, em dixin mustewdaatê xwe de û bizrî jî kê bije ê eksar bize uqûdê wa eksar bêzar hene. Wan uqûda jî têxin mustewdaatê xwe de û bera tenzîm ziraî çêdikin û xelkê bimolînin pera. Xelkê bimolînin bi bizir û bi semad û heta ge îmkanî cem îdara zatî hebe ge karibe karibe pera jî bi wa de heqê fîlahatê wan a. Yanî ew fîlahatana mişkile yani anaka berê tu mişkile cem tune bû neheya fîlahatê de. Ey însan ji me karîbû erdê xwe biçane. Anaka cotkaran hene nikarin erdê xwe bajin ji ber ji ber rexnê buhabûna traktora nikarin nikarin bikin. Gelek spas ji bo te endezyarê çandiniyê birêz Îsa Hac Xelîl ji bo te û nirxandinê te gelek spas. Ya ehlen û sehlen ser sera û ser çava. Gelek spas. Belê. Bînerên me ev bû gera me de di nava Cotkaran de me cotkar dîtin, xwedî erd dîtin, di dawiyê de jî me endezyarê çandiniyê dît. Xelkê hêvî kir ku îsal mûsimekî baş di ser war dibê ji ber ku çavê her kesî li ber vî mûsimî ye. Gelek kes jî dabîna jiyana xwe bi mûsim û çandiniyê dikin bînerên me. Hêviyên we hebû jî ku Rêveberiya Xweser piştgiriyeke baş û. Gelek cotkaran dixwestin ku biryarên derkevin bê zelalkirin bê ka îsal wê genim bi çi nirxî bikirin, gelo wê bikirin, gelo nakirin, wê deriyê firotinê bi çi rengî be temaşevanê me. Ji xwe di dawiyê de birêz Îsa Hac Xelîl jî wîn jî behsa gelek xalên girîng kir ku hinek şîret dan cotkaran bê çawa yan jî sedem çi ye ku baran baş e û zad ne baş in. Hinek daxwaz û hêviyê wî jî ji Rêveberiya Xweser hebû ku girîngiyeke baş bidin aliyên çandiniyê ji ber ku stûna civakê yan jî stûna aboriya deverê çandinî ye. Bi nerên me li vir em xatirê xwe ji we dixwazin heta heftiyeke din bi mijarekî din hûn bimînin di xweşiyê de.